Di hevpeyvînek taybet ya Dengê Amerîka bi Hevseroka Encûmana Cîbicîkarî ya Federalîzma Bakurê Sûriyeyê Foza Yûsif mijarên giring şirove kir. Birêz Yûsif li ser xala herêma li dijî firînê li Bakurê Sûriyeyê ya ku ji nav pêşniyarên ku ji Rêveberiya Amerîka re hatibû pêşniyarkirin Birêz Foza Yûsif got ev xal yek ji daxwazên wan bûn ji ber ku herêma Bakurê Sûriyeyê di bin zextên herêmî de ye û her wisa şerê DAIŞ'ê bi dawî nebûye. Berî veya du sala me daxwazî kir hem ji hêzên yek koalîsyonê û bi rêvebiriya yanê Emerîka her wiha ji Yekîtiya Ewropa û ji hêzên navnetewî me daxwazî kir ku hezr yanê ew çêbibe qedexekirina ya firoka çêbibe. Çunkî bi rastî yanê aloziya li Sûrî wê diyar e ku wê berdewam bike û bi taybet ev şerê ku li hemberî DAIŞ hat kirin û Her wiha ew qase yanî em bêjin qurbanî hatin dayîn ji bo ku yanî istiqrarî çêbibe. Eger qedexekirina ezmanî çênebe, eger di aliyê xedemî de û her wekî din e yanî ew pêwîstiyana pêk neyên, Bêguman her tim metirsî hene. Ev metirsiyana ji hêla yanê hêzên yê îqlîmî jî hene û di hundirê Sûrî de jî hîn şer bi dawî nebûye. Ji bo wê yanê şerê li hember DAIŞ bêguman di aliyê eskerî de bi dû bi dawî dibe lê belê xeterîn xeterî li ser herêmê me hîn bi dawî nebûye. Ser vê esasê em dibêjin yanê ev pêşniyarî Wê bibe biryar nebe biryar ev pêşerojê di wê diyar bibe. Lê belê em pir pêşnariyên di cî didibînin çunkî ev jî ji xwe daxwazê me bûn di demê derbasbûyî de û bi vî hawî yanî ev daxwazê me wekî pêşnariyekî bi vî hawî ji bo kongrês yanî bê pêşwazîkirin wê ji bo pêşeroja herêmê me jî bandorekî wê ya siyasî û bandorekî eskerî ji bo aliyê ewlehî di Em dibêjin bi awayekî erênî çêbibe. Biryara ku rejîma Sûriyeyê wê di meha Eylûnê de hilbijartinên xwecihî li Sûriyeyê li dar bixîne. Danûstandinên navbera Mesedê û rejîma Sûriyeyê ser zagona 107 ya organîzekirina van hilbijartinan neçûn serî û bûye cihê nakokiyê. Birêz Yûsif Xanim tekez kir ku ew rê nadin rejîmê hilbijartinên xwecihî li bakurê Sûriyeyê li dar bixîne. Ji bo wê du sebebên du sebebê bingehîn ku em yanî van hilbijartina napejirînin. Yek divê ku teswiyakî siyasî çêbibe. Heta teswiya siyasî çênebe em û hikûmeta Sûrî bi di gavên siyasî nikarin bi hev re bavêjin. Heta hiqûqek di navberî me, hiqûqekî destûrî di navberî me de neyê diyarkirin, em nikarin yanî gavên hevbeş bi hev re bavêjin. Ev wekî sebeba ya esasî ji bo wê jî yanî van hilbijartinana em dibêjin guncav nînin. Ya duyemîn jî ji xwe qismekî mezin ji herêmê me hilbijartin çêkirine. Milet îrada xwe hilbijartî, pêwîst nake ku em carek din ê hilbijartina çêbikin. Zagona 107 nakokiya di navbera Mesedê û rejîmê de ye û ev yek gelo wê bibe sedema têkçûna danûstandinan. Gelo pêşeroja hevdîtinên navbera Mesedê û rejîma Sûriyeyê wê çawa be? Hevseroka Encûmana Cîbicîkar ya Federalîzma Bakurê Sûriyeyê got, Heger rejîm tenê ser vê zagonê li ser nerîna xwe bimîne, wê danûstandin werin rawestandin. Em ji aliyê xwe de ji bo çareserkirina siyasî û çareserkirinekî aşitiyane bi israrekî mezin em ê bixwazin ku ev diyalog berdewam bikin. Lê belê yanî prensîbê me jî diyar in. Yanî li gorî van prensîba eger bibin bêguman. Lê belê tenê di vê nuqtayê de kilîtkirin û di vê nuqteyê de hiştin, nuqta qanûna 170 de ev wê bi xwe re xetmandinê bîne bêguman. Di dawiya daxuyaniya xwe de Birêz Foza Yûsif anî ziman ku herêm bi giştî ber bi guhertinên mezin ve diçin û gelên Bakurê Sûriyeyê û rêveberiya wê ya siyasî û leşkerî xwe ji bo va guhertinên mezin jî amade kirine. Zana Umer, Dengê Emerîka, Bajarokê Rimêlan.